Jî zehmet kêşa hûn hatin gelek memnûnê wana. Bawo Fîd heft roj in ne îro roja beriya. Ji roja Elahdê Cilçoya û duşemê ji îdê ya heta roja Lahdê heft roj vê îdê. Sê roja nanê du roja nanê miriya ya. Doh û pêr û îro pezkuştina. Îro pezkuştina û siba siba îda gerê ya. Çêlka jî îdê ku digerin û ahlê Êzidiyên me di jî heme têne îdê vê îdê digerin îda Batîmê ye îdeke meqbûl e îdeke qedîm a na ji niha de ya hezarê sala ya. Wê siba gera îda di siba Vêya nehda berê di sibe serûpê çêdikirin, serûpê xwe kar dikirin, ne kar dikirin û û sê sibe jî ez ji vê îdê dîsa serûpê şixulê xwe kar dikirin. Roja lehdê roja sersalê roja taliya Rebbil Alemî me û dost û guhdara wê zîda têk de bi silamendî kê. Ya Rebî ser xêrê. Peza apariya başqeya Wê pezikê ku jin hevpariya jê hildigirin, tiştê me ji camêra bihîstî her hevparî her parîkê ê mêrikî ya. Her hevpariyê xwe ji aliyê rastê radikin. Stokora û sênga û parsoya û hestiyê şêxmenda û Polê pêşiya û rahna û heft pariyet xwe hildigirin her parîkî ji melekekî re ye. A tiştê me ji camêra bihîstî. Temam wa dijî yanî piştî fermanê hûn tê yanî Şingal hûn îdê çêdikin. Wextê fermanê hûn çûbûne ji derve ya ne? Mesela çi firqî heye li malê xwe de îdê çêbikin û yan jî wextê derve çi zehmetiyê wê hebûn? Bab Xwedê babûn ne weka malê zilama ya. Bab em gelekî neman ji derve. Xêr di sala em neman û vegerhana xaniyê xwe. Xwedê zilam di xaniyê xwe de li mala xwe de îda xwe bike xweştir e ji bin wan xîv û çadira û derra. Belê wela pa me li wê derê jî her du sala me çêkir û a xêr di sala em neman û em hatine xaniyê xwe. Wele elhemdulillah hîç kem hatîn. Xwedê û pîrê alî wî qedînê û ji wê derê çêtir Xwedê qedan. Niha. Yanî eşîra Çêlka tinê vê eydê çêdikin îdê? Belê. Eşîra Çêlka, Çêlka di kî derê bê çêdikin? Çêlka di Tirkiya bin, Çêlka di Sûriya bin, Çêlka di Elmanya bin, li kî derê Çêlka di kî derê bê îdê çêdikin? Ê di Kurdistan îdê xwe çêdikin. Vêca em li vê derê çêlka gelek vegerane. Ev vê derê diholê bi xwe jî û xêr diholê jî çêlka gelek hatine. Îro îra hemû çayê û Rebbil Alemî û Pîrê Alî hemû çika bi selametî kê û Êzîdiya têk da. Bariya tebî tiştê me camê re bihîstî. Ev îd îda Êzîdiya hemû çikî bû. Vêca a ji van fermanê weka vê fermanê çûbûn û Êzidî bela bûn û teriqîn û bi dinyayê ketin û hêlan îdê dixwe. Bes çêlka îda xwe nehêla. Ez çêlka bi tenê ev îd çêkirin heta niha îda wan e mistemir e û ya Rebî ser xêrê û. Herî talê gotineke heke tu bêjî te îda heneka pîrozî bikî. Ez îda Êzîdiya têk de pîrozî dikim. Ya çêlka û xêr çêlka îda Êzîdiya hemiçke ya, îda Tawisî Meleka, îda a çend Êzîdiyê ê li vir, ê di xaric, ê di Elmanya, ê Tirkiya, ê Sûriya, ê Georgia kî derê bê îdê hemiçka pîrozî dikim û Rebbil Alemîn hemiçka bi silametî ke û ya Rebî ser xêrê.